موسم حنارا لعفرینê dest pê kir û xelkê navçeya Şêrewa û Cindirêsê têda pêmijîl dibin. Cûtkar henaran ji hevdû ve diqetînin, yên sax dikin sabûran heya tên firûtên. موسم رمان Niha dema hinaran e, em li vir hevdû cida dikin û li bazarê difroşîn. Em yên mezin ji yê biçûk cida dikin û paqij dikin. Piştî wê em bi piyavan diçîn ser û dûşeva hinara çêdikîn. يو سماد بها فلين بوش بها وحنور ما ارزون دارن گرک وضع في وضعي دراسات كان يعني Jinên navçeya Şêrewa jî di mûsimê da bi çêkirina dimis mijîl dibin û rojane henaran dikvişin û li ser êgir dikelînin. تشتێک کوچکن ئۆڤێ خۆ تێکن و دمسی خۆ بکردن کەلیۆ ژی ئێ بوش بن تێکن گۆرنۆ و تجارتەیە ئەم دەدەنێ Hêjayî gotinê mûsimê henaran yê duyemîn e piştî zeytûnan li herêma Efrînê. Lê ji ber birîna riyan ji aliyê Kumin tundrew va 4 salan cûtkar zirarek herî mezin dibînin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.